Silav, evar baş evanno, hevidarım hûn tev başin, selametin. Çend û çeme amedekirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Bi taybetî di derbarê krîza di navbera Amerîka û Îranê de hin pêşketinên nû hene. Wekî din jî vir dawî de ji hin deverên din ên Kurdistanê çend û çeme berhev kirine bi destûra we eger hazir bin, dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Em hema vê bînin ser ekranê. Amerîkayê îro ragihand ku di çarçoveya bicihkirina wê peymana têgihîştinê ya ku Tehranê re hatiye imzêkirin, destûrnameyekê demkî derketiye, 6 rojî. Li gorî wê destûrname, êdî İran dikare petrola xwe hilberîne, îxraç bike, petrola xwe li gorî dilê xwe bifroşe. Wezîrê Xezîneyê Amerîkayê Scott Bessent îro got, welatê wî destûrnameyekê giştî demkî 6 rojî daye ku rê dide hilberîna petrola İranê dabîn kirin, firotin. Yani İran wê hinekî di nava 6 rojan de were ser hemdê xwe. Di çarçoveya bi cîhanîna memoranduma têgihîştinê ya ku hefteyê borî di navbera Washington û Tehranê de ji bo dawîkirina şer hatibû imzêkirin. Wezareta Xezîneyê Amerîkayê diyar kir ku destûra giştî ya di derbarê İranê de rê dide hilberîn, radestkirin, firotina petrola xav, berhemên petrokîmyayî, berhemên petrolê yên bi eslê xwe İranî, heta kengê, heta 21 tebaxê İran dikare. Li gorî wê peymana têgihîştinê ya ku hefteya borî di navbera Washington û Tehranê de hatiye imzêkirin, dewletên Yekbûyî Amerîkayê êdî razî bûye di dawiya dawiyê de ji bo îxraçkirina petrola xav ya İranê. Berhemên din ên petrolê, hemû xizmetên têkildar di navê de danûstandinên bankê jî hene, sîkorte hene, xizmetên veguhestinê hene. Tabii hin istisna jî hene. Lê mesela istisna çi ye? Ticaret, peymana ticaretê ku İranê imzê kiriye bi Koreya Bakur, Kuba û Ukrayna re ew di nav de cih nagirin. Meselekî din jî heye, ew gelekî barî dikişîne, ew hinek me Kurdan jî eleqedar dike, ew çi hevano? Ew jî Colanî li hember Lublanê dikeve nava şer yan nakeve nava şer. Ahmed Şara bi navê din Colanî li dijî talîmata Donald Trump derket. Uzanin beriya niha Donald Trump gotibû ji İsraîlê re. Dev ji karê nava Lublanê berde. Dev ji êrişa li ser Hizbullahê jî berde, me vî karî bi zemanê xwe de bi Ahmed el Şara re nîqaş kiriye, Sûriye ve bi tevê artêşa xwe bikeve Lublanê, ew ê li dijî Hizbullahê şer bike, van karê qirê, şer û pevçûn û xwînrijandin ji wan re bihêle. Tiştekî wisa hebû. Ahmed el Şara beriya niha red kiribû elbet, lê îro dîsa xwe îfade kiriye, dibe beyanata Donald Trump şaş hatiye femkirin. Di rastiyê de me wisa li hev nekiriye. Tamam, me gotiye em dikarin müdaxele bikin, lê ne bi çekan, ne bi sîlahan, berê û rêbazên cuda. Ew çine? Nûçeya ku di vî warî de heye, ketiye ajansan ev e. Serokê hikûmeta demkîya Sûriye Ahmed el Şara îdia kir ku daxuyaniyên Donald Trump yên di derheqê şerê li hember Hizbullahê de şaş hatine femkirin. Trump ji İsraîlê re gotibû, serê xwe bi Hizbullahê neîşîne. Em ê artêşa Sûriye bixin dewrê, bila ew ê bikevin Lublanê, bila ew ê müdaxele bikin, bila ew ê li hember Hizbullahê şer bikin. El Şara her wekî dibêje, ew qet plan nakin ku bi rengekî eskerî derbasî nava Lublanê bibin. Yan jî ew plan nakin hêzekî çekdarî bişînin li hember Hizbullahê şer bike. Ahmed el Şara diyar dike ku tişta di navbera wî û Donald Trump de beriya niha hatiye nîqaşkirin, ne müdaxeleyeke eskerî ye. Lê belê ew e li çareseriyeke siyasî bigerin da ku bikaribin hinekî vê krîzê, hinekî vê rageşî kêm bikin. Rageşiya di navbera İsraîl û Hizbullahê de. El Şara dibêje hêza me têrê dike em tev li şer bibin. Eger ku biryarê bidin tabii. Me biryar nedaye. Derdekî me ku em biryar bidin jî tune, lê em dixwazin weke Sûriye rolekê erênî bilîzin. Aramiyê peyda bikin. Ket serê we, Ahmed el Şara her wiha destnîşan dike ku di nav da Hizbullah jî heye, ew amade ne diyalogê bi hemû hêzên Lublanî re bidin destpêkirin. Hizbullah jî di nav da.
eğer Danustan'ına ligel Hizbullah'ı ligori fayden Lübnan'ı ligori fayden Suriye be ev dikare bike nava bir mesele. Ev ji eğer ligori fayde bir be. Yani divê derê de em dibînin ku Colani bi temamî li dijî talîmata Trump derdikeve. Trump ê wî fikra wî vekiriye. Ew naxwaze dünya alem li hember İsrailê derbikeve di şerê li hember Hizbullahê de û dixwaze hinekî Colani bixene vê karî. Bi vê ve girêdayî mesela Kurd heye. Heyeta Mazlum Abdî İlham Ehmedî ya li Ewropayê heye. Em zanin ku Donald Trump ne alîgir bû ku heyeta Kurd bê destûra Sûriyê were Ewropayê bigere tekiliyekê cuda çêbike ji bo menfaetên Kurda nedixwest. Hatta di çapemeniyê de jî bawekî vekirî derket heyeta Kurd İlham Ehmed Mazlum Abdî plan kiribûn bi ser hukûmarê Fransa Emmanuel Macron ra jî hevdîtin çêbikin. Lê ez bawer dikim çê nebû. Eger çêbû be jî bawekî dizî çêbiye yani li çapemeniyê girtî bû. Daha di vê çarçovê de gera İlham Ehmed û Mazlum Abdî ya Ewropayê çûn İtalya, Fransa, Belçîka, paşê çûn heta Berlînê rêzekî hevdîtin çêbû lê encam nekişe, encam eşkere nekirin. Ew jî em jî wekî endamên çapemeniyê em pir li pê nakevin. Çünkü dibe ku hin tişt eşkere nebin. Ev tekilên dîplomatîk dibe ku belkî vekirî nebin, girtî bin baştir e. Yani ne tenê ji bo milletê me dost heye, dijmin heye. Yani nebîsin baştir e. Ji bo menfaetê milletê Kurd. Di vê çarçovêde em jî pir li pê nakevin. Em dibêjin çi plan kirine bikin, çi hevdîtin çêbiye bila çêbe. Em hêvî dikin ku ji bo menfaetê Kurdan be. Tabii ev her du însanên me wekî heyeta Rojavayê Kurdistanê bi tena serê xwe ra nebûne nehatine Ewropayê negeriyane. Muhakkak davetiyekî çêbiye. Muhakkak rêyekî deriyekî vê biye. Ji bo hatine wan ev tiştekî pozîtîf e, tiştekî baş e. Hûn zanin di van demên dawiyê de siyaseta Ewropa û ya Amerîkayê hebû du nagire. Hem de mesela NATO'yê de hem de meseleyên din ê rojhilata navîn de Ewropa û Amerîka hinekî ji hev cuda difikirin. Ji hev hinekî qetiyan e ji ber siyaseta eşk ya Donald Trump. Dibe ku di vê çarçovê de Ewropa hinekî li ser Kurdan bilîze. Ew mümkün e. Yani di demên pêşme de eger li Sûriyê krîzekê nû derbibe êdî em dikarin hinekî piştgiriya welatên Ewropayê bigirin ji berê baştir yani. Ew mümkün e. Tiştekî din jî ez pê hesiyam di meha çile de şerê ku çeteyên dewleta Tirkiye, şerê ku çeteyên Şamê dan destpêkirin li hember Rojavayê Kurdistanê di vê derê de şerekî bêbextî bû. Rêvebirên Rojavayê Kurdistanê biryara şer nedane. Eger biryara şer hatiba dayîn serkeftin dikaribû bi dest bixistana. Yani ez wî hîn bûm. Hazirî temam bûn, şervan temam bûn. Yani hinekî şahidiyên şervanan heye. Min li hin deran xwend şervan dibêjin em hazir bûn, em dikaribûn biketana Helebê jî me her du taxên Kurdan jî biparasta ji ber ku li Helebê çeteyên dewleta Tirk û çeteyên Colanê li ber têkçûnê bûn. Dikaribûn temamê Helebê jî bitirikandina. Bes ji Rojavayê Kurdistanê dêr hefrê eger biryara şer bahata dayîn. Biryara şer tune bû lewma. Êdî çawa çêbû li ku derê çêbû ew meselekî din e. Lê vaya nayê wê manê ku Kurdan temamî biryara şer daye seknandin. Yani temamî ji rojeva xwe derxistiye. Biryara şer dane seknandin rast e. Lê hê ji rojeva xwe dernexistine. Çünkü menfaetê milletê Kurd heye. Qezencên 14 salan hene. Kesekî wisa zû bi zû pişta xwe bi wan ve nake. Mesela perwerdeyî heye, mesela statû heye. Welatên Ewropayê eger hinek lambeya kesk vêxin
gelê me ê Rojavayê Kurdistanê per hetî dikare statûya xwe ya resmî îlan bike û piştgiriya xwe bigire ji Ewropayê. Eger Colanî li dijî talîmata Donald Trump tev bigere, çima nebe yani Amerika jî dikare piştgirî bide Kurda. Yani merov hêviya xwe biparêze baş e hevan. Yani ez dibêjim her tiş neqediye ye. Merov henekî şiyar be, merov henekî li meseleyan hayedar be, baş dibe yani. Di dawiya bernameyê de bînin bîra min hevanno, em hinekî behsa vê mesela ew ê bikin yani. Karsazên Kurdan çima ji Kurdbûnê direvin. Bi taybetî li Bakurên li bajarên Bakurê Kurdistanê. Îja paşê em pê dihesin ku li hin welatên Ewropayê li restorantan, li kafeteryan, li wan deran jî stranên Tirkî didin serê, kurmancî pir nayê godarî kirin. Karsazê me çima ji müzîka Kurdî direvin? Veya problem e, veya meselekî rûmetê ye. Yani sırf ji bo qezenca müşteriyan e, ma Kurd ne müşterî ne? Hassasiyetê Kurdan tune ne? Vana em dikarin paşê di dawiya bernameyê de li ser nîqaş kin. Hatta em te bi hev re dikarin kampanyayekî jî bidin dest pê kirin. Restoranta Kurd be û eger Kurdî nede serê, stranên Kurdî, merû dikare ne çema restoranta jî. Merû bibêje, madem hûn ditirsin ku müşteriyê we wenda bin ji ber stranên Kurdî, wê demê müşteriyê xwe wenda kin. Qet nebe Kurdan wenda bikin, bila tenê Tirk werin restorantê we. Ne tenê stran jî, pano jî, navê restorant û kafeterya jî, her tişt bûne Tirkî. Yani mesela Camêr ji Rihayê navê restoranta xwe lê dike İzmir. Navê restoranta xwe lê dike bajarekî turîstîkê Tirkî. Halbuki li Riha jî deverên turîstîk hene, navên kevin ê Kurdî hene, dikarin li restorantê xwe bikin. Merû dikare henekî bala Ewropiyan, bala dünya alemê bişîne ser Kurdistanê jî. Çima nebe yani? Binêrin di futbolê de em pêş dikevin, di boksê de em pêş dikevin, di çand û kültür, mesela di edebiyatê de em pêş dikevin. Kurdekî serokî pena Kurd e, gelekî xelat em digirin. Di qada navnetewî de pêşketin hene. Nivîskarên me, rojnamegerê me, ê ku li cem dünya alemê naskirî hene. Çima di mesela karsaziyê de, kar da, pere da ema xwasa teman e. Yani vana henekî nakokî ye. Gerek hemî lingên me, stûnên me ê netewî bi hev re xurt bin ku em bikarbin li ser piya bimînin. Ez divê qenaetê de me, nizanim yani. Hûn jî fikrê xwe bêjin. Artêşa Ukrayna ragihand ku wê navendeke ragihandina fezayî li paytexta Rusya Moskowayê kiriye hedef. Serfermandariya Artêşa Ukrayna îro ragihand ku hêzê wan navenda ragihandina fezayî ya Dubna li Moskowayê ji xwe re kirine hedef, kirine armanc. Ajansa nûçiyan dibêje navend rûbrûyê êrişeke giran a bi balafirên bê mirov hatiye ji aliyê hêzên çekdariyên Ukraynayê ve li weşana televizyonî û ragihandina ew ê tu televizyon weşanê xwe nedaye sêkrandin. Ev weşanê ragihandinê neketine bin tesîra wê bombebaranê. Ajansa Fermî a Rûsyê jî gotiye bi encamên êrişê re me ji berî pir zêdetir tedbîr girtine, em amade ne, heta niha tu karmendê me jiyana xwe ji dest nedane yan jî birîndar nebûne. Yani ev êrişên Ukraynayê vala derketine dibêjin. Çiqa rast te nizanim. Şerê wan jî gelek dewam kiriya. Heqeten pir zêde dewam kir. Em biçin İngiltere, Serokwezîrê Ingilistanê Keir Starmer 2 sal piştî wezîfeya xwe ya ji lîderiya Partiya Karker îstifa kir, Partiya Labour jî re dibêjin. Starmer ji rêveberiya partiyê xwest ku teqwîma pêşbirka lîderiya nû diyar bike û anî ziman ku serlêdanên ji bo namzetiyê wê nehê tîrmehê dest pê bike. Ev pêvajo beriya ku parlamento bike ve betlaneya havînê wê temam bibe. Bi vî rengî jî çav li rêye ku lîderê nû meha îlonê
beriya ve buna parlamentoyu dest bu vazifeye xwe bike. Star me ragihand ku ji bo pêvajoya destperdana ji wezîfê bi rêk û pêk were bi cîhanîn, ew ê bixebite, ew ê alîkarî bide kesên ku dibin namzed, ew ê piştgiriyekî tam bide serokvezîrê nû ê ku were hilbijartin. Maqûlin. Bila wisa be. Li Qeterê teqînekî çîbû heye we jî heye gelo. Ew jî teqînek zirarekî pir ciddî çênebî ê cihanî lê birîndar hene wisa xuya ye. Di teqîna li kompleksa mezin a gaza xwezayî a şilekirî a rast lafin de gelek însan birîndar bûne. Hejmara birîndaran 54 e. Lê 18 kes wenda ne. Ev 18 kesê wenda gelo birîndaran mirine em nizanin. Lê kê êrişkirî em wî jî nizanin. Dewleta Îranê dibe ku êrişkir be. Dewleta Îranê ana hinekî nefes digre ji ber meseleyên vê peymana li Îranê, peymana ku navbera bi Amerîkayê re çêkiriye. Lê bi xwe ku jêriya xwe didomîne, kiryarên girtinê, darvekirinê ê dewleta Îranê mîna berê ne. Yani qet baş nabe. Yani Îranê heft girtiyên din jî di demên cuda de darvekirine. Ajansa nûçiyan ya her ranayê ragihand ku dewleta Îranê heft girtî îdam kirine. Yani bi darvekirine. Berî niha di derbarê wan de cezayê îdamê hebiye tabî. Li gorî ajansa nûçiyan ya her ranayê her heft girtî jî li zindanên Zabol, Vakilabad, Şiraz, Şîrvanê hatine darvekirin. Du welatiyên Kurd Müşteba, Mustefa, ji aliyê dadgeha dewleta Îranê ve jî hatin girtin. Li gorî agahiyên ji çavkaniyê xwe cihî yên Rojhilatê Kurdistanê hatine girtin. Ev welatiyên Kurd ji navçeya Dêlaranê ne ji li bajarê Îlamê. Dêloranê. Navçeya Dêloran. Bajarê Îlamê. Bi fermana dadweran hatine girtin. Müşteba dibêjin bi sûjbariya siyasî û ewlehî, Mustefa jî bi sûjbariya belavkirina nerazîbûnê hatiye girtin. Her du jî Kurdin. Her du jî anha li hûjreyên yek kesî têne girtin. Ev jî rewşa me ya Rojhilatê Kurdistanê ye. Bila bi vî şeklî. Yani kî müdaxalet ke çawa pêş dikeve em wî nizanin. Haqiqeten. Yani rewşekî rezaletin. Wekî din hevan li Reqayê mesela niha çete li her derê çete ne. Komek çekdar li nêzîkî bajarê Reqayê ciwanekî Kurd ji Kobanê revandin îşkenceyekî giran lê kirine. Koma çekdar ji bo berdana wî ciwanî $25,000 wekî fîdye dixwazin. Divê birayê min çûye bajarê Reqayê. Di rê de komekî çekdar ê nenas rê lê birîne û bi tevê otomobîla wî birine ciyekî nediyor. Bi gotina birayê wî çekdaran Diyar Müslüm girê dane bawekî hovane îşkence lê kirine. Piştre jî ji bo ku pere bistînin dîmenê wî ê dema îşkence kişandine ji malbata wî re şandine. Yani em xerîbê vê rewşê ninin. Me ev mesele hem li Serêkaniyê dît hem jî li Efrînê. Bi taybetî li Efrînê rewşên bi vîya we pir çêdibûn. Dewleta Tirkiye jî dema ku rojavayiyekê digirt dişand İdlibê, dişand Efrînê, Efrîna dagirkirî dibin destê çeteyan de. Wan jî îşkence li van mirovê me dikir û ji malbatê wan re dişand fotrafan fîdye dixwestin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û Serokkomarê Îranê hebû di bi rêya telefonê axivîne rast e. Ka em binêrin çi dibêjin di navbera xwe de. Hûn siyaseta Tirkiye çawa dibînin di derheqê rojhilata navîn de? Niha bi qasê ku xuya dike dewleta Tirkiye, Hakan Fidan, siyasetmedarê wan em her çend rexne bikin jî, em gotinê xirab ji wan re bibêjin jî, ew dizî di pişt deryan de tonkî kar dikin li hember Kurdan.
Amerika ikna kirin li hember Kurdan. Arabistan Suudi ikna kirin li hember Kurdan. Çeteyên xwe xistin dewrê li hember Kurdan. Gelek welatên Ewropayê ikna dikin li hember Kurdan. Bi vê pêvajoyê bi me wext didin wenda kirin. Yani dewleta Tirk di siyaseta xwe ya derve de hakikaten bi ser dikeve. Siyaseta dewleta Tirkî jî bi temamî dijberiya Kurdan e. Êdî tiştekî merov veşêre tune ye. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û Serokkomarê Îranê Mesûd Pezîşkiyan rewşa herêmê pêwendiyên dualî guftûgû kirin. Recep Tayyip Erdoğan û Mesûd Pezîşkiyan bi rêya telefonê axivîn li gorî daxuyaniya seroketiya ragihandinê ya Serokkomariya Tirkiye, serokê her du dewletan tekiliyên dualî yên Tirkiye Îranê rûdanên herêmê û cîhanî di nava xwe de nîqaş kirine. Erdoğan diyar kir ku peymana di navbera Îran û Amerîkayê de cihê kêfxweşiyê ye. Ew ê wekî Tirkiye ji bo aştiyê çi bikeve dest çi dest ji destê wan were ew ê bikin, ew ê piştgiriyekê tam bidin vê meselê. Erdoğan balkişand ser wê yekê ku divê ew li hember kesên ku dixwazin danûstandina sabote bikin baldar bin. Erdoğan destîşan kir ku di serdema nû de avêtina gavên ji bo xurtkirina aştiyê gelekî giring e, bi taybetî aştiya rojhilata navîn. Wî anî ziman ku Tirkiye wê ji bo pêkanîna vê yekê di nava xebatan de be. Kamederin pizîşkiyan çi gotiye? Li gorî Ajansa Nûçiyan ya Fermî ya Îranê di hevdîtinê de ji bilî tekiliyên siyasî aborî dîplomâtîkên di navbera Îran û Tirkiyeyê rûdanên herêmî jî hatine nirxandin. Pizîşkiyan pesnê helwesta dewleta Tirkiyê de ye yan di van demên dawiyê de Tirkiye hakikaten piştgirî da Îranê û bi ser jî ketin ha. Em li encamê din êra. Yani di vê derê de em carekî din hîm dibin ku hemaset, slogan bikirî tiştekî nayê. Slogan me xilas nake. Merov divê di pişt deriyan de dîplomasî bike. Merov tim bixebite. Merov bi rêya ragihandina xwe, bi YouTubeê, bi televizyona, bi çapemeniya xwe, bi zimanê Kurdî hem milletê xwe îxna bike, hem qada navnetewî bixe nava hereketê. Çend însanên me ji çapemeniya Ewropayê re maqaleyan dinivîsînin, nivîsan dinivîsînin wan agahdar dikin. Em tenê xwe ji xwe ra sloganan davêjin. Yani vaya bela me dide. Ya. Hayfe, hakikaten hayfe. Merov değişen yani. İnsanekî ji were propaganda kir, hemaset, slogan. Hûn bizanibin ku vala ye. Bikerî tiştekî naye. Yani tamam, Türkiye'de futbolê de tek çû li dîplomasiyê de wê bi ser ketiye li hember Kurdan. Wan binêrin. Di vê pêvajoyê de jî doh wezîrê wan, serokê parlamentoyê wan kurtulmuş derketiye. Hatta dibe em teyîd û tespît nekin ku rêxistinê temamî xwe fesih kiriye û çekan daniye, em qanûn manûna dernaxin yani. Çünkü di destî wan bihêz e. Çima pêvajodan dest pê kirin? Tirs hebû, panîk hebû. Li hember dewleta Tirkiye tehdîta cihêbûnê hebû. Karta Kurd hebû. Ê çi kirin? Hêdî karta Kurd ji destê xwe derxistin. Yani ji dewleta Tirkiye karta Kurd, yani dosyeya Kurd, Kurdistanê ji destê raqîbê xwe derxist. İsrail hebû, Amerika hebû. Anha Amerika temamîl keleka Tirkiye cihê digire. Destpêka pêvajoyê ne wisa bû? Destpêka pêvajoyê çi digotin? Ev pêvajo li dijî siyaseta Amerîkayê. Ana ne wisa ye? Ne wisa ye? Hatin ser xetekî. Pizîşkiya wekî din çi dibêje? Mesela dibêje ji ber hewldanên çareserkirina pirsgirêkên birîyan dîplomatîk divê me spasiya Tayyip Erdoğan kiriye pizîşkiyan. Çima spasiya wî dike? Kifşe. Pizîşkiyan dibêje ji Ewropê ve gelekî giring e, em tekiliyên xwe yê civakî, çandî, siyasî, aborî di nava Îran û Tirkiyeyê de pêş bixin. Divê welatên herêmê ji bo pêkanîna aştiyê, aramiyê û ewlehiyê gavên hevpar bavêjin, projeyên hevbeş çêbikin. Kurdistan tune yani. Hem li İranê hem li Tirkiye mîna ku yedî
problema Kürt tünebe. Yani milleti Kürt hevanı çima me 5 salan çeku silah bikarani ne tenij bu Türkiye ji axa xwe derbixi, İranê ji axa xwe derbixi. Ne wisa ye, ne ji ber wî bû yani. Ji bo tu bala insanan, bala cîhanê bikişînî ser problemekî. Tu bibêjî ez netewim, dawekî me heye, daxwazê min heye, ez problem çê dikim. Ez rê nadim ku hûn bigêjin huzûrê, heta ku huzûra min tune be, heta ku hebûna min tune be. Rewşmîna xwe ye, em çi dikin? Problema ku me çêkir, heqeten me problem çêkir. Me rê neda Türkiye pêşkeve, me rê neda İran pêşkeve, me rê neda Sûriye were ser hemdê xwe. Bana hemîş bu xatirê Kurd û Kurdistanê bin tiştên baş in. Divê tu problem çê bikî. Divê tu huzûrê nedî wan. Tamam. Ana em çi dikin? Em huzûrê dide wan. Em problemê xwe hal dikin. Em dixwazin li hev werin. Em bêjin tamam. Ew jî me dixapînin. Dibêjin tamam, hebûna Kurd em bixin bin garantiyê. Tamam divê tu heye ya. Garantiye çi? Tu heyî tamam wey tu daxî, wey tu heyî bes e. Niha em dî gilî û gazincên xwe hevanno ji dijmin nekin. Heqeten ez taraftarim wan aliyê de. Merû gilî û gazincê xwe ji xwe bike. Tiştek ku destpêka bernamê de min anî bîra we, ez fikrê wê jî pir mereh dikim, hûn dikarin binivîsînin. Aniha acayip rewşekî heye li Bakurê Kurdistanê, li kafeterya, li restorantan müzîka Kurdî kes danayîne serê, li bajarên Kurdistanê kes Kurdî naxife. Bazara ekonomîk bi temamî bûye Tirkî. Ne tenê li Bakurê Kurdistanê, li Ewropayê jî wisa ye, em pê dihesin. Li Ewropayê jî her tişt bûye Tirkî. Çapemeniya me jî bûye Tirkî maşallah. Yani acilen wextê ku em li xwe venegerin, em zorê li karsazê xwe nekin eger ku müzîka Kurdî bide serê. Navê bêjin müzik tiştekî basît e. Ya ne wisa ye. Na şexsekî dikare Tirkî godar ke mala xwe de qet ne problem e. Ya hurmeta min heye jêra. Erba xwe de godar ke, mala xwe de godar ke, Tirkî stran bibêje, ne mesîle ye. Gelek insanê me, hunermendê me Tirkî stranan dibêjin. Bila bêjin, Ahmet Kaya jî Tirkî digot, Ferhat Tun jî Tirkî dibêje, gelek kes Tirkî dibêjin, bila bêjin, insanê me ne, hurmeta me heye ji wara. Ez behsê wî nakim. Çawa ku gelek rojnameger hevalê me Tirkî weşanê dikin, hunermendê me jî Tirkî dibêjin, vaya normal e. Lê wextê ku mesele bibe cemawerî, bibe raya giştî, mesele bibe civak, mesele bibe kültür, çand, divê merû pêş bixe. Yani ez li televizyona temaşe dikim, di televizyonan de axaftin Tirkiye stran Kurdî ne. Şîroveya wê stranê bi Tirkî tê kirin. Vaya mirovan aciz dik yani. Ew jî destê me de ye. Yani em weke millet dikarin zextê li hunermendê xwe bikin, em dikarin zextê li televizyonan bikin, em dikarin ji wan re mesaja bişînin, em dikarin biçin xwediyê wan restoranta re bibêjin, em 10 kes hatine xwarin dixwin lê müzîka Kurdî gerek hebe. Tune be em derdikevin. Mesela kampanyayekî wisa merû dikare bide dest pê kirin. Em 10 kesin vê dire em xwarin dixwin. Müzîka Kurdî hebe em dixwin. Tune be em naxwin. Yani hûn dikarin rol jî bikin. 10 gencên Kurd li hev kom bin, biçin restoranta bigerin. Em birçîne em hatine xwarinê, lê em dixwazin restorantekî Kurdî de Kurdewar em xwarina xwe bixwin. Çünkü xwarin Kurdî ye, müzik jî bila Kurdî be. Ya li Avrupayê tu çi restoranta Hindî, spesyalîtê End, Hind, müzîka wan heye li serê. Terî ya Pakistanê ya Pakistanê heye. Diçî ya Tirka ya Tirkî heye. Çima ya Kurda da em waqasa ucube dibin ve ya me aciz dike. Hevan westê mesajê we dixwînim. Mala we ava, Firî Demirtaş mühim e, gelek li pêş e. Meher hebin. Serhat Özdemir mala te ava. Kawa çi nivîsî ez anha li peyamê we dinêrim hevanno. Ya îro hewa acayip germ bû. Ewsa devê min zihabiye,
fakat mecim sekiniye eziro li derva bum tam bine o kela daveda bum zamanı siyaseti jî bûye Tirkî. Na ya bahsa hayvana nekin ya. Mesela zede bahsa etkin, bahsa kere etkin ama mesela insan u ker mukayese nekin. Ker xudi taybetmendiye xoye. Hayvanek hejaye, emekdare. Yani insan xrab neynin neden berkeri. Şikere bakara. İnsan ki xrab be, beji insan ki xrab be. Yani ne küçük xrab bikin, ne ker xrab bikin. Ez hayvan parizm ya. Şu bu ya. Hatırca bu kazım hevanla. Tamam. İro bula ew qaz be. Em îro pir dirêj nekin. Hewa pir germ bû ana hinekî hênik biye baş e. Nexrabe. Lê sibê jî wê germ be. Ana Avrupa di alarmê de ye. Di zengilê de ye. Mala we ava gelek spas dikim here bin. Xatirê we silav rêz.